Şandeya İmraliye Dem Partiye Pervin Buldan û Mithat Sancar îrov Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan re dicivin. Li parlamentoya Tirkiye piştî pejrandina qanûna çarçove ku di çarçoveya çareseriya demokratîk û pirsgirêka Kurd de hatiye amadekirin, hat hînbûn ku endamên Şandeya İmraliye Dem Partiye Pervin Buldan û Mithat Sancar dê bi Serokkomar Recep Tayyip Erdoğan re hevdîtin bikin tê payîn ku civîn îro saet çaran de li qesra Serokkomariyê ya li Bêştepeyê pêk were û tê de mijarên tekîldarî pêk anîna pêvajoya piştî qanûna çarçove werin nîqaş kirin. Wê nûçegihana me Günül Gün agayan şqadê bide ama nûçeyeke din jî heye ez dixwazim wê jî bidim ji ber ku doh Devlet Bahçeli serokê giştiyê MHP axivî bû ev jî giring e serokê giştiyê MHP Devlet Bahçeli tekîldarî qanûna çarçoveyê daxuyanî da o diyar kir ku divê pêvajoya hiqûqî û îdarî zûtirîn dem de bikeve meriyetê dîsa doh serokê Meclîsê Nûman Qurtulmuş û Wezîrê Karên Hundir Mustafa Çîftçî bi waliyên heştê û yek bajaran rêvebirên ewlehiyên bajaran û fermandarên cendirmeyan re tekîldarî pêvajoyê civînek li darxistin. Sayın Başkan, Sayın Milletvekili. Serokê giştiyê MHP Devlet Bahçeli piştî qebûlkirina qanûna çarçoveyî yekem car daxuyanî da Bahçeli destnîşan kir ku dibe ku neyî jî bîrkirin ku ev merheleya piştî qebûlkirina qanûnê gihîştiye ne encameke. Bi rastî ji aliyê hiqûqî û îdarî ve destpêka qonaxeke nû ye ku divê mirov heşyartir bibe bikar anî. Hin beşên daxuyaniya wê wiha ne. Pêdivî, bi xwarweçûn û xirabkirin, peyfirûşiya dibin navê hemesetê de û cambaziyên siyasî tune ye. Divê mirov li qanûna navborî ne ji nêrîneke bi navê muxalîf ku bi biryarên berwext hatiye dorpêçkirin, belkî ji aliyê Netewaya Tirk û Dewleta Komara Tirkiye ve bi berçavgirtina encamên wê yên girîng ên ku li gel gotin û hinceta xwe li ser xêra Neteweyê bîne holê dixwîne. Bahçeli da zanîn ku zendê netewiya dewleta wan û yekîtiya civakî li gel armanca pêvajoya çareseriyê di heman rêya stratejîk de tîne cemhev, di dawiyê de pêk hatiye û haberdewam kir. Dema me ya ku em wenda bikin tune ye. Li pêy ketina meriyetê ya qanûnê divê pêvajoyên hiqûqî û îdarî yên ku têne pêşbînî kirin, di dema herîkin de bikevin meriyetê, rê li ber valayiya destilat û koordînasyonê ya di navbera saziyan de neyî vekirin û qet rê neyê dan ku ev derfeta dîrokî ya ku derket ku bibe qada îstismarê ya berê, gotin û daxuyaniyên neneteweyî. Bahçeli herî dawî got ku rêya Tirkiye diyar e û divê qanûn bikevin meriyetê. Laliyê din du Wezîrê Karên Navxweyî yê Tirkiye Mustafa Çîftçî û Serokê Meclîsa Tirkiye Nûman Kurtulmuş tekildarê qanûna çarçoveyî ya bi navê xurtkirina hevgirtina neteweyî û yekparebûna civakî bi walî, fermandarên cendirmeyan û rêveberên emniyetê yên heşt û yek bajaran re bi rêya vîdeo konferansê civiyan. Di civînê de plansaziya ketina meriyetê ya qanûna çarçoveyî û xebatên saziyên dewletê hatin nirxandin. Wezareta Karên Hundir a Tirkiye wêneyên yekem ên derbarê civînê de parvekirin. Em yekser biçin Ankara'ya Günül Gün nûçegihana me ve agahiyên dawî parve bike ji ber ku hevdîtineke girîng jî heye Şandeya İmraliya Dem Partiye bi Serokkomar Recep Tayyip Erdoğan re wê hevdîtin bike derbarê wê de agahiyan bigirin. Dîsa agahiyên dawî eger derketin pêş wana jî derbarê pêvajoyê de em ê bigirin. Günül quvvet beşdara tu bi xêr hatî bernamê. Sen başlayınız. Gülün em agahên taybet di derbarê civîna ku wê li Bêştepeyê pêk were Şandeya İmraliya Dem Partiye bi Serokkomar Recep Tayyip Erdoğan re hevdîtin dike. Piştî ku qanûna çarçoveyî bû yasa şûn de ev hevdîtin girîng tê dîtin. Agahên ku derbarê wê lûtkeyê de werin destxistin em ji te bigirin. Belê ve îro li gorî agahiyên heye ve Şandeya İmraliya Dem Partiye Serokkomar Recep Tayyip Erdoğan ve li Bêştepeyê li hev bicivin civînek pêk bînin. Li gorî agahiya ofîsa ragihandiniya Dem Partiye ev civîn wê saet çaran wê bêli darxistin. Wekî me ji Nûçe TV me ji Dem Partiye pirsî wan ji me re got ku li gorî agahiyên ku me ji wan wergirt ve civîna vê mijara vê civînê li ser pêvajo û yasaya çarçove be. Wekî tê zanin pêşnîma yasaya çarçove ji parlamentoyê hat derxistin wek yasa. Niha li bendê ne ku ev yasa were îmzakirin ji alî Serokkomar Erdoğanê ve berê ku ev yasa bê îmzakirin wê Şandeya İmraliyê û Erdoğan wê werin cem hev
ji vê aliyê ve jî bal dikişîne. Wekî din wê îro daxuyaniya çapemeniyê ya Dem Partî ji wê bê dayîn li navenda giştî ya Dem Partî ji aliyê berdeka Partî Ayşegül Doğanê ve jî li gor agahiyan wê li ser roje û yasaya çarçove ev agahi bên dayîn ji xwe do civîna meyakaya Dem Partî ji hatibû kirin ev civîn jî wek civîneke astayî perodeyek jî tê binavkirin ku piştî meyakaya tê dayîn. Wekî din peyamên li ser yasaya çarçove jî her berdevam in. Herî dawî serokê giştî MHP Devlet Bahçeli ser yasaya çarçove axivî got divê yasaya çarçove di demek herî kin de were cibîcîkirin. Bahçeli de axaftina xwe de diyar kir ku çawa derxistin yasaya çarçove girîn ku cibîcîkirina wî jî her girîng e û li pêşiya wan hîn kar heye divê qonaxên îdarî hukukî yasayên çarçove di demek herî kin de demin dest were cibîcîkirin. Wekî din serokê parlamentoyê Numan Kurtulmuşê li ser yasaya çarçove biriya hevpêwînek axivî got cara yekem li Tirkiyeyê li hevkirinek ev qas berfireh û zêde li hatkirin ev jî ji bo derxistin yasaya çarçove bû. Wekî din di hema hevpêvînî de Numan Kurtulmuş axivî got ji Tirkiyeyê re yasayeke bingehîn ya nû lazim e. Parlamentoya heyî dikare vê yasaya qanûna bingehîn ya nû derxe ji ber ku niha li parlamentoyê ji fikir û ramanî kesên aliyên û partiyên cuda henin ji bo wê jî derxistina yasaya qanûna bingehîn ya nû gelek baş e û pêkan e. Ev axaftina Numan Kurtulmuş ya ji bo derxistina qanûna bingehîn ya nû jî piştî derxistina yasaya çarçoveyê têkirin ev jî balkêş tê dîtin. Günür em gelekî spas dikin agahî te derbarê van mijaran de da taybet hevdîtin hene. Hevdîtin do jî çêbûn, daxuyanî jî hebûn. Agahiyên berfireh te me re parve kirin. Gelek spas dikin. Quvvet beşdare. Dem baş.